Dem baş e vano em ê îro xwe fêrî hinek tiştên dibistanê û xwendinê bikin. Lê di destpêkê de ez ê çend gotinê Mîr Bedirxan bêjim. Mîr Bedirxan, Mîrê Cezîra Botan digot, Di mala xwe de bi zarokên xwe re kurdî bipeyivin. Eger hûn bi wan re kurdî nepeyivin, hûn ê zimanê kurdî ji bîr bikin. Eger hûn zimanê kurdî ji bîr bikin, hûn ê Kurdistanê jî ji bîr bikin. Ew kesê Kurdistanê ji bîr bike, ne kur û keça min e. Belê hevano dên bi dest waneya xwe bikin. Zanîngeh Ev zanîngeh e. Dibistan Ev dibistan e. Kargêr Ev kargêr e. Mamoste Ev mamoste ye. Şagirt Ev şagirt e. Pirtûk Ev pirtûk e. Tîp Ev tîpê kurdî ne. Lênûs Ev lênûs e. Rûpel, Min di vê rûpelê de hevokek nivîsandiye. Ezmûn, Eger tu jêhatî be dê ezmûnê baş binivîsîne. Hevok, Mamoste hevokek nivîsandiye. Pirs, Ev pirs e. Bersiv, Ev bersiv e. Pênûs, Ev pênûs e. Rastik, Ev rastik e. Jêbir, Ev jêbir e. Bendek, Ev bendek e. Qap, Qapê pirtûka Avesta bi vî rengî ye. Zengil, Dema ku zengil lê dikeve em derdikevin bêhnvedanê. Pirtûkxane, Ev pirtûkxane ye. Serketin, Yê ku ezmûnê baş binivîsîne wê bi ser bikeve. Binketin, Yê ku ezmûnê baş nenivîsîne wê bin bikeve. Ferheng, Ev ferheng e. Sirûd, Her dewletek û miletek sirûda wê heye. Li ba me kurda jî heye. Sirûda Ey Reqîb. Ey Reqîb her maye qewmê kur zeman Naşikê û danayê ji topê zeman Naşikê û danayê ji topê zeman Kes ne di kurdin mirin Kes ne di kurdin mirin Kurd jîn dibe Jîn dibe qet nakeve ala kurdan Jîn dibe qet nakeve ala kurdan. Em gihiştin dawiya waneya xwe. Ez bi hêvî me ku bi dilê we be. Dema we bimîne xweş.